Ji bo raya giştî di pêvajoya ku li Rojhilata Navîn geşdanên girîng rû didin. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi destê çeteyên DAIŞ'ê qetilam li ser gelê herêmê pêk tên. Di şeşî meha çile de li ser taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku taxên Kurda bûn û tê de xelkê Êzidî jî jiyan dike, bi awayekî hovane êrîş pêk hatin. Li hemberî vê ke hêzên asayîşê bi awayekî fedayane ji bo parastina gelê xwe bersiv dan van êrîşa û gelê xwe ji qetilamekî mezin parastin. Em pêşengê vê berxwedanê Şehîd Ziyad Heleb bi rêzdarî bi bîr tînin heman demê de hevalên gerîla Amara, Leyla Qasim, Denîz Çiya, Hawar Qendîl, Rojbîn Amara, Dilbirîn Qamişlo û û Feraşîn Efrîn ku bi fedayane di van taxan de şer kirin bi hurmet bi bîr tînin û soza xwedîderketina tekoşîna wan didin. Mirovahî di şexsê Rojavayê Rojava de careke din dît ku îradeya şervanên Apoyî ji hemû hêzên desthilatdar mestir e. Netewdewletên îro ji ber berjewendiyên xwe mafê gela binpê dikin û dixwazin serweriya xwe li ser gelê azadîxwaz pêk bînin. Wekî hertim û destpêkê xeta jina azad hedef dikin û tehmûla wan ji îradeya azad a wan jinê leheng re nîne. Em dizanin ev çeteyên ku bê serûber êrîşî gelê me dikin çeteyê girêdayî dewleta Tirk in. Hikûmeta demkî a Şamê jî cihê ku li himber wan helwest deynê dibe şirîkê wan û rê li ber û rê li ber qetil'ama gelê ku jê berpirsyar e re vedike. Hikûmeta demkî a Şamê ji cihê ku li himber wan helwest deynê dibe şirîkê wan û rê li ber qetil'ama gelê ku jê berpirsyar e re vedike. Hêzên navnetewî jî li himber vê hovîtiyê çavê xwe digirin û xwe bêdeng dikin. Lê em ji dîrokê û heta niha bi hêza xwe ya cewherî li ber xwe didin û bi birdoziya xwe ya netewaya demokratîk re şer dikin. Çawa me di dema fermanê de xwe bi rêxistin kir û li himberî dagirkeriyê sekinîn em ê îro jî li pişta gelê xwe yê Rojavayê Kurdistanê bisekinin. Di vê pêvajoya aştî û civaka demokratîk ku Rêber Apo daye destpêkirin, Êrîşên bi vî rengî nayên qebûlkirin. Rêber Apo got ev rewş hewldana ji bo têkbirina pêvajoya pirsgirêkên li Sûriyê tenê bi diyalog, muzakere û aqilê hevpar çareser dibe û divê bên çareserkirin. Heman demê de Rêber Apo dest nîşan kir ku ew amade ye berpirsyariyên xwe bi cih bîne. Em jî wek ciwanên Êzîxanê herdimê herdemê û li her derê li gel rêberê xwe ji bo serxistina vê pêvajoyê amade ne. Em wek ciwanên Êzîdxanê ji vir berxwedana gelê Rojavayê Kurdistanê silav dikin û û diyar dikin em li pişta we ne. Em wek ciwanên Êzîdxanê banga KJK ya seferberiyê ragihand em amade ne heta azadiyê şer bikin, tekoşîn bikin. Bêjî berxwedana Rojava! Bêjî berxwedana Rojava! Bêjî berxwedana.